Aboriya Tirkiye li gorî salên berê her ku diçe biçûk dibe. Li gorî reqemên dawî yên Lijneya Îstatîstîkê ya Tirkiye TÜİKê, aboriya Tirkiye di çaryeka duyemîn ya sala 2020 da sedan 9.9 biçûk bûye. Di warê pişesaziyê da sedan 16.5, xizmetên civakî da sedan 2.4 û xizmetên din da jî sedan 18 kêm bûye. Destelatiya Tirkiye van biçûkbûna li gorî geşedana normal dibîne. Lê rayedarên opozisyonê vê biçûkbûnê jî bi tundî rexne dikin. Li gorî berdevkê Partiya Gel ya Komarê CHP Faik Öztrak di nav 10 salên dawî da biçûkbûna herî mezin di sala 2020 da pêk hatiye. 2020'nin ikinci 3 ayı itibariyle Di sê mehên dawiyê de di sala 2020 dahatê welatê me bi 743 milyar dolaran da keftiye. Ev e kêmtirîn dahatê netewî lê 10 salên dawiyê de. Piştî sîstemê yek mirovî ya qesrê ketiya jiyanê ev rewşe peyda bû. Di dema sîstema hikûmeta serokkomariyê de dahatê netewî 145 milyar dolaran kêm bûye. Dahata netewî ya Tirkiye di nav 10 salên dawî de herî zêde di sala 2020 da daketiye. Bes di navbera sala 2018 û 2020 da ango 2 salan da 145 milyar dolar daketiye. bugün Türkiye'de Îro lê Tirkiya rewşa aborî berew xirabiyê ve diçe. Çavkaniyên Tirkiya gelek xelet têne bikar înan. Van çavkaniyan ji bo hevdû pêşkêş dikin. Êdî herkes viya dizane. Wesa tişt hene ku em dibêjin vê karî dikin. Bi çanda dibêjin seda. Em temaşa dikin ku tiştê bi sedî çê dibin 300 caran ji 500 çê dikin. Li Tirkiye di warê biçûkbûna aboriyê de encama ku derdike ve der li ser bazarên Tirkiye jî xwe diyar dike. Li Enqerê Ali Akarsu bi xwe karê bazarvaniyê dike. Ew dibêje firotuna me jî daketiye xwarê. Aldığımız paralarla malı satan. Malê ku em dikirin bi nefsî bihayê nikarîn bifirûşîn. Em bi bacê ve girê didîn. Perê bacê hene, perê veguhastinê hene. Dema biha bilind dibit, kiryar jî nikarin bikirin û firûştin jî nabit. Li gorî hin aborînas û lêkolînvana tê gotin ku di mehên pêşiya me da dibe ku aboriya Tirkiye biçûktir be jî. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.